Rêveberiya Xweser a Kantonên Efrîn û Şehba civîna xwe ya salane li dar xist û rewşa herêmê nîqaş kir. Civîn bi beşdariya nûnerên sazî, dezgeh û desteyên Rêveberiya Xweser hate lidarxistin. Di civînê de rewşa kar û xebatên desteyan ên di nava salekê de, astengiyên ku li pêşiya wan derdikevin û nexşerêya sala dahatî hatin nîqaşkirin. Rêveberiya Xweser a Kantonên Efrîn û Şehba diyar kir ku dorpêça hikûmeta Şamê û êrîşên dewleta Tirk a dagirker bandoreke neyînî li jiyana xelkê dike. Civîna salane bi wergirtina nêrîn û pêşniyaran bi dawî bû. Li pêş bû. Nekê bi sozdayînekê. Wek tê zanîn saleke kom û xebat di hundir herêma Şehba û Efrînê de hat meşandin. Rexmî zor û zehmetiyên ku ev herêm jiyan kiriye, rewşên ku gelê me yê koçber yên him Efrînê yim hin herêmên Şehba yên dagirkerî ku li vi derê jiyan dikin, sîstema perwerdê jî pareke xwe jî tê de hebî û em di wê hêviyê de ne ku ev civîn serkeftî bê meşandin, kar û xebata salekê baş bê nirxandin, tevî wek dibêjin karê ku hatê kirin, rexneyên ku li sar li ser kar hatine kirin li ber çavan jî bên girtin û ji bo sala bê jî em plansaziyeke xurt danîn pêşê xwe. Hejînê de em di hereketê de ne, em li vû tevgerê de ne. Astengiyek wisa li me tîne, zor û zehmetiyê me dûne. Erkê ku ser milê me em pêk be pêk aniyê pêk neaniyê ev giştî di vê civînê de tê nirxandin. Her wiha salek têr tijî bû yanê. Yanî heyanî niha bê navber em her tim li ser piyan in. Bi taybet qadê tenduristiyê. Çi zilzal dibe, çi germahî çêbî, çi topebaran hatin çêkirin, çi birîndar dibin, çi şehîd dibin. Di her cihekî de, di her rewşek awarte de tê elankirin, demê her tiştê rawestandin.